Êvar baş, bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêkûdû ji bo pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernamê heweyê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek û hîn dizanin ku ev bername rojane radibîtin mêvandariya çend kesaneka yan em bêjîn kesanekî bo wê yekê Ew mêvanê rojê hazir û amade bişêtin giftûgoyekê bidete ser wî babetî, ew babetê mêvanê me yê lê şareza. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî, em ev rûke rabûyne bi mêvandariya du mamostayên zor berêz Abid Êtîtî, endamê Rêkxistina Yeketî Nîştîmanî Kurdistan, çimku ez piçek em bêjîn kefte dîf ê ku du endamê Rêkxistina Yeketî Nîştîmanî Kurdistan, Il demên berê yan ku em bêjin il salên notê û herwesa leşkerî Badînî pêşmergê dêrîn yê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan. Bîneran, babetê me çi ye? Boçî min gotî dikevîte berêk hindek peyvên me. Babetê me dê li ser serhildana devera Badînan bîdin. Anehiya Xwedê, em dê behsê wê çendê keyn. Serhildana devera Badînan çawa çêbû? Kê ev serhildane kir? Çawa rêkxistinên wî serdemî yên Yeketî Nîştîmanî Kurdistan rol di vê serhildanê de hebû? Herwesa çawa xelkê deverên Zaxo an devera Badînanê bi giştî rol di serhildanê de hebû û hatnexwara pêşmergey li wî demî çi rêkxistin kirin di nava bajêran de çi parêzgeha Dihokê bîtin yan em bêjîn Zaxo derdora û devera Badînan Bi giştî bîtin. Her du berêzan Abid Êtîtî û Leşkerî Badînî hîn gelek gele bi xêr hatin ser sera serçava evrûke bo êvara Badînan. Spas we, spas bo êvara Badînan we xaseten êvara Badînan evrûke taybetmend e yanî ya cida ye ji hemî êvarê din. Zor zor spas. We ya zarûr e ku em her sal evî wextî An rojekê, rojeka piştî ev rûker ji çardehê heyvê ya taybetmend e serhildana Badînan ya Dihokê ve ya bajarê bajarê me yê delal bajarê Dihokê ve û em serrawesteyîn em wekû trajediyayekê ew trajediya çêbûyî bi serê vî miletê hatî wekû eyn wê trajediyayê wekû dikoment filmekê dikomenterî bînine pêş çavê xelkê xwe. Xelkê xwe yê berêz ne xasme me xelkek evrike 24 sal borîm ser serhildanê ve xelkek hebû hişta nebûyî û xelkek ew xelk bi gavê emrê 24 sal e yanî yê yê nebûyî bi gavê yê bi jin e û yê an yê şî kirî û em ji nêzîk bîne ser ziman vê çendê û bîne pêş çavê xelkê xwe ku da çi cara ev sohbete bîra xelkê me ne wekû tarîxek ev tarîxa Serê miletê me hatî bi salehan, bi dîrokê, bi dirêja dîrokê em bîne pêş çav, neyê te ji bîr kirin, xelkê me nêzîk ser rawestêtin û bîte ibret bo xelkê xwe me careka dî tûşî çi mişkîlan e bîtin, careka dî bîr û baweriya nedete dijminê xwe, careka dî zîka nekefte çi tabka digel dijminê miletê. Zor cana, zor zorîn bi xêr hatin ser çavan. Mamosta Abid em ê ji cenabê te dest pê bikin, em bêjîn hin li wî demî tu Wekû rêkxistineka Yeketî Nîştîmanî Kurdistan ku di navê rêkxistinê de bûy û ji yek ji endamên em bêjîn berçavên rêkxistina wî demî ya Yeketî Nîştîmanî Kurdistan bûy. Cenabê te li wî demî çawa bangewazî gehişte hewe, çawa em bêjîn elaqat bo hewe çêbûn yan em bêjîn tiştek gehişte hewe ku hîn rabin em bêjîn haydarkirina xelkê xwe Ku dê tiştekî xwe sarî de çin ku destpêkekê em dê vê rayîn heta teyne nava babetî bi duristayî. Em wekû meseleke erebî dibîjit el hacete ummul ixtira. Belê. Yanî ew ew wesaîlê di vê gavê mobayîl û wesaîlê îtisalata û telefona û ew ê nebûn. Belê. Lê tenê me me tiştekê geleke muhîm hebû êzgê dengê gelê Kurdistan. Wî dewrekê bariz serekî û rolê wî yanî yê beyan bû di van van ewa hemiya de. Û em hemî em şanê çekdar û şanê rêxistinê nihênî di bajêrê de em hemî girêdayî bûn rênmayiyê êzgê dengê gelê Kurdistan û me hemiya me ew hebûn me me cifre hebûn êzgê dengê gelê Kurdistan nave ne gazî dikir belkî me reqem hebûn yanî ez vê gavê bîra min tê reqemê min 22 bû. Em û şaname em lê 22 bû. Yanî wextê digot 22 dê filan tiştî ket me dizanî ku tewcîh kirîn em dê şîn filan tiştî keyn. Me ev tenê ev wesîle hebû ya îtisalat ev me hebû ew rênmayî bi me şêzgedengê gelê Kurdistan ser û me. Pabendî pê dikir û me deqî deqayîq li umûr me tetbîq dikirin. Ew şolê wê digote me me tewcihat didane me me dest pê dikir û me şolê xwe bi duristî bi cih tîna. Belê. Bê rastan. Belê. Mamosta Leşkerî kengî bangewazî bû cenabê hewe hat ku tu êk ji pêşmergeyên dêrînên wî serdemî bûyî. Kengî bangewazî bû hewe hat Ku dê tiştekê hosa ku sibahî bîte roja serhildana Zaxo, kengî tiştekê hosa gehişte hewe ku dê ev rîdana hosaya mezin, ev zilma ku Kurd hinde sal e li bindest, dê rabîtin fanahiya Xwedê. Pêşekî pê xweşhal im bi vê roja pîroz ava miletê me Kurd tê de pê rizgar bîye û her wiha rêz û Rêzim heye bo kesokarê şehîda herê şehîd Brahîm Ezoyî û hevalê wî heta digihene şehîdê duhî li Kerkûka Qudsa Kurdistanê ke şehîd bîne şehîd Hesen Mensor û li gel şehîd Kaka Şêrko. Rêz û silavim heye bo kesokarê wan şehîda û hevalê wan û herê ji wan bo vê roja pîroz. Teban ev roja Pîroz roja serhildanê yanî ez çi bêjim rojeka dev min rojeke ji rojê dayikbûna min ke em ji dayikbûn bîne çawa mesela însanek îhtîfalê bi dayikbûna xwe dikit lazim em ji vê rojê îhtîfal derbas bikîn yanî bi rastî bi azadiya miletê me de. Ev roje merhele geştibî bi wê qonaxê ke serhildan çêbibin. Çare nemabî. Seddamî xirorekî wisa girtibî ke li şerê Kurd de, şerê Îranê, li şerê Kuwêtê yanî çu nemabî har bibî, çu nemabî leqalê nedin. Milet mesîr nemabî ke milet roja serhildanê lazim dest pê bikin. Ew milete jî miletê me ye, ne miletekî xerîb e. Mileteke tengav bûye. Ji alekê ve Amerîka ser caf hatiye, ji alekê ve Hesar ketiye ser, ji alekê ve yanî yanî û em wekû pêşmerge, wekû Yekîtî Nîştimanî Kurdistan bi rastî hemî wextekê daymen pişka şêra ber me ketiye. Her ji şehîdbûna qiyadetî Yekîtî Nîştimanî Kurdistan û serkêşê şehîda li bername darêştin ji bo serhildanê, ji bo dirustkirina berê Kurdistanê, ji bo serhildanê yanî daymen pişka şêra li ber Yekîtî Nîştimanî Kurdistan ketiye. Ew bû Yekîtî Nîştimanî Kurdistan li hudîdê Îranê têgeşe li menteqa Qasmereşê li Kurdistana Iraqê de kete xwe hazirkirin, berhevkirin wextê Seddam daxilî Kuwêtê bûye. Bername darêştin bo serhildanekê em bikîn li Kurdistana Iraqê de. Belê. Ew ê me hebî, ew xelkê pêşmergeyê me hebî, me sê quwatê pêşmergeyê hebî wî wextî. Quwateke digotinê batalyon, ew quwate hîmayeta miqerata dikirin li ser hudîdî. Quwetek me hebî îhtiyat digotinê ew bîn ew ê bi cemaata û li dev mirovê dixwe kesûkarê dixwe bi cemaata dijiyan. Quweta êkê me hebî digotinê quwa partîzanî, şerê partîzanî ke dubare şoreş zîndo bibite ve şiklek dîke. Me quweteke kêm bîn ev ê digotinê partîzanî ke dubare şoreş ev partîzanî tenê jik bi şertek Partîzan bîn daxilî Kurdistana Iraqê bibin û îlaqata wan û pêwendiya wan a bi rêxistinê Yekîtî Nîştimanî Kurdistan û daxilî bacera me hebin. Çimku hingê nuqte şoni daxiliye hebî navbeyna hikûmeta Iraqê û hikûmeta Îranê de jik. Ew nuqte şoni daxiliye tedexulê di şonê ê Kurdistan nabit bête kirinê. Ebê herêk sih kîlometre muarize dûrî hudûdî biket. Yanî em di wez'ekî gelek narêk de bîn. Li alekê îqlîm Gêjawekî îqlîm dabîn, ji alekê ve Kuwêtê dagîr kirî, ji alekê ve Amerîka ca bi tat. Yanî wez'ekî gelek e. Ew bî Yekîtî Niştimanî Kurdistanê bi zîtirî we xet kete xwe hazirkirin û pîlan deynatin bo bernameyê serhildanê deynan. Ji destpêkê nêzîktirîn bacêr bacêrê bacêrê Ranya bî ke ser ke qifla serhildanê bî têgeştê bû nêzîktirîn serkirdatiya Yekîtî nêzîktirîn bacêr bacêrê Ranya bî. Me li wê dest pê kir. Kelwêrê dest pê kirin, em wekû pêşmergeyê menteqa Behdînan me sê mefreze hebîn. Mefreza êkê em ji bîr nekin ke wekû partîzan hatin bo menteqê Mehmûd Kanîsarkî bi 40 kesa ve, mefreza doyê rehmetî Şehîd Hesen Selîm Nêrweyî ke mefreza doyê gel Hesen Mihemed Ehmedî Hecî Ehmedî. Ev hatin bû wekû çirke sava bû partîzan bû menteqa Amêdiyê. Mefreza siyê em li qas Mereşê xwe me hazir kir em ketin înzarê de teqrîben 20 roja heyvek em ketin înzarê de xwe hazir kirin em berû Ranya û berû Kurdistanê berû serhildanê bên. Mamosta bo me behsê Zaxo bike Zaxo belê Zaxo çawa çê bû çawa belê. Nisbet bajêrê Zaxo bajerekî bajerekî pir dewlemend e ji gelek nahiya ve. Ji nahiya dijminî quweta dijminî gelek li Zaxo hebî. Daymen li ser şoreşê Kurdî de jî her li menteqa Zaxo dest pê kiriye. Her li 61ê şoreşa Eylûlê li Zaxo dest pê kiriye. Şoreşa Yekîtî Niştimanî Kurdistan her yekem mefreze li menteqa Zaxo dest pê kiriye. Bo te bijîm daymen Zaxo pêşeng bî, Zaxo ser her daymen li pêş bî çimku coxrafiya Zaxo coxrafiyekî taybetî bî. Hikûmeta Iraqê jî gelek îhtîma di menteqa Zaxo dida. Ew bî li Derkar Ecem li Derkar Ecem miletê Derkar Ecem têgeştê bi serokatiya Sadiq Emer Sindî têgeştê Derkar Ecem dest bi serhildanê kirin. Şwêrê xilas bîn yekser daxilî bacêrê Zaxo bîn. Taban li divêrê de têgeştê bo bacêrê Zaxo em wekû pêşmerge Dêrîn me mişareke nekiriye menteqa Zaxo de. Miletê Zaxo bi çekdarê Zaxo, bi rêxistinê Zaxo, bi mişteşarê bigire heta çekdarê besît ev ê tenê bi rastî pêk ve rabîne bi serhildana bacêra Zaxo. Ev e tiştekî waqe em bi xwe jê wî dikin. Piştî hêngê bi hefteyekê em wekû pêşmergeyê Yekîtî Niştimanî Kurdistanê em hatine menteqa Zaxo de wekû îdare îdara berê Kurdistanî me wa damezrandiye. Me îdara wa serperişte îdara berê Kurdistanî me wa kiriye di Zaxo de. Zor can e. Zor can e. Mam em dê vegerîne ve piştî em bijîn wê hefteyê û hatina hewe bû nava bajêrkê Zaxo yê wî serdemî. Mamosta Abid, piştî em bêjîn ev bangewaziye gehiştiye cenabê hewe, hewe çawa xwe rêk xist ku hîn em bêjîn bigehne biradera di nava bajêrî de li dewrûbera taybet ew kesên bala destên wî serdemî yanî ku bi şên tiştek pê çêbîtin hewe çawa xwe hêdî hêdî gehan deva mirova ku tiştek em bêjîn demjimêra sifir saet sifrek me ya hey dê tiştekê hosa rûy dedin. Bila em rastgo bîn, yanî xelkê me, zorbeyê xelkê me yê nav fewcê çeta de û an yê li dem û dezgehê dî de hemî ew bû, yanî kurdperwer bû. Yanî not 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 û neh salê te xelkê me dîtiba xelkekê kurdperwer bû. Yanî çi kesekê tu li gel xwe bibaye yê amade bû li gel te teawunê biketin, li gel te pirek kevîtin. Yanî ştî meselen wextê em rexsine dêrîn ştî çavvekirî bûn ew ştî çavekê kore nedizanîn koreyek wî tu biçî destê wî bigirî biçe te bes destê min bigire min derba dika ez kî ve biçim ez çi bikim. Yanî ez yê li vê derkê ez kurdperwer im rast e tivenga dijminî ev min yanî meselen fewcê çeta yanî misteşar e ez xwe ew bûm sêçareka ez digel axiftîm amade xwe diyar kirî yanî min ez êk ji xwe bûm min sîlah ji xwe wergirtî bo xelkê xwe bo bo rexistinên me. Tanzîmatê me yê daxilî min sîlahêş bo nimûneş dijwarê Feysel Zawîteyî wergirtî. Ji Brahîm Elî min ê wergirtîn. Min sîlahê ji we wergirtî û min fîşek û teqemenî û rimane û ev tişte hemî min ê ji we wergirtî da fişanê me yê nihênî yê dêrîn li Duhokê. Yanî hemî kes amade bûn xelkê Duhokê bi sora am me an yê Zaxo an yê Badînan bi sora am me ez bêjim kesê ne yanî sedê 99 ji wan amade bûn. Ku ev roje bêtin, ev roje peqîtin ku ji dijminekê here serekî yê dirinde yanî yê neçar bi teamulê gel vî dijminî biketin çi rê nebûn, ev rû ke ev rêye bû bête vekirin xwe ji vî dijminî xilas ketin. We gelek efsanehî bû teamula me digel van eşxasa. Cenabê te behsê em bêjîn çekî diketin ku çek ji filan em bêjîn va kesa wergirtiye. Destêxistina çekî li wî wextî çenda qurs bû yanî wekî vê gavê nebûye ku dihinde El filan welatî bû te hêtin yan te bi xwe yê hey îhtiyatê xwe yê bergirtî çinku belku ekî destpêkek bûye bo hebûnekê yanî ew ê destpêkek hebît bo hebûnekê dê gelekê bi zehmet bît heta tiştî dest xwe bêxît û beramber hêzeka wekî em bêjîn ya wî serdemî hêza Be'es ku bi rawestîtin. Belê belê neme neme çek hebû neme pare hebû pê bikirîn yanî mesderê me yê wehîd tu mecbûrî biçî xwe Xwe hewceyî wî misteşwarî bikey û digel bax bî û û ewekê digel bikey nîne minaqeşekê digel bikey îrada te qewî dibêje dibêje ew tu û şansê xwe ka di çi bêjî bes me me ew îrade hebû ku em çîn bêjînî û fi'len jî îstîcabe ji wan hebû camêra yanî bi rastî ew jî însan bûn kurdperwer bûn we jî heza xwe diyar dikir ku me divêtin em ji vê sohbetê xilas bîn, vî vî dirindeyî xilas bîn, ka dê çi çi wesîle, ka bi çi şekil hîç çê me ji vî dirindeyî xilas kin kerem kin. Yanî heta dijwarî bû min me ji ceb vekir Xwedê. Dijwar Feysal Zawîteyî me ji cem vekir xanî xwe ve. Xanî wê gavkê ev xanî me yeketiyê komîta me tê ve, komîta Duhokê tê ve, tu wê dirkeve bû, dijwar tu wê dirkeve bû. Ma ew xanî dijwarî bi xwe bû. Piştî kayê firotî û me dî ma ka me şikê kiriye. Ew tu wê dirkeve bû. Ez çûme defî dirkê. Me ji cebek hebû, ez çûme jor, min sîleh jî li derê min da, min bin kire seyara xwe da, piştî ngil mal min da cemaetê bi xwe û pê nehesek ez demekê. Ez xwe ez nahêlim kes pê bihesît ku kî gel min e ma em nehênî bûn. Ekîd belê belê. Zêde zêde nehênî bûn. Min ew çek kire di siyara xwe de û min bir tewzîh kir li biraderê me. Her wisa Brahîmê Elî jî eynen me sîlah jê werdigirt û ew tişt jê werdigirtin. Zor can. Yanî va me me bi xwe me çi îmkaniyet nebûn çîn bikirîn. Heke te gotî çima sebekê dî jî heke yekî debanceyek vê dîtba rejîmê ew îdam bû. Û heke telqek li xaniyekî hatibû havêtin cîran jî digirtin dibirin hebs dikirin. Cîran tu jî ne ew tenê cîran jî. Ew îdam bû cîran jî digirtin. Çawa evî vê ye çawa ewe hewe lê nekiriye hewe şikat lê nekiriye. Ya wisa ya bi zehmet bû gelek xweş bû. Ne hema wisa ya bi sanehî bû. Mamosta me peywendiyek heye bila em wergirîn. Ez bawerî me kak Kovan e. Fermo kak Kovan. Nema digel me? Belê. Baş e lêbûrên ji te dixwazîn kak Kovan. Mamosta leşkerî cenabê te behsê wê çendî kir piştî em bijîn serhildan çêbû û heftiyekê hîn wekû pêşmergên dêrîn hatine di nava bajêrê de bi wê yekê em bijîn tenzîmat hebît, rêkxistin hebît, em parastina wî serwetî hebîtin ew ê em bijîn nava dayîra de di nava her cihekê de ku tiştê wisa hebîtin. Hewe çi kir dema hîn hatîne di nava bajêrê de? Hewe çi kir êk û hewe çi dît jî? Hewe xelkê xwe çawa dît? Hewe dît ev xelke çendê em bêjîn keyfxweş e ku ev tişte çêbûyî, çendê keyfxweş e ku hîn jî hatine di nava bajêrê de bo yekê tenzîmek çêbîtin, rêkxistinek çêbîtin, parastina milk û mal û serwet û samanî hebîtin bo yekê çimku jiyana me dê her pê berdewam bîte ve. Ew bername hebî. Bername hebî Berê Kurdistanî, qirara Berê Kurdistanî ke misteşar bêne parastinê wekû wekû quwatê pêşmerge nav bête lêne çekdarê şoreşgêr. Dam û dezgayê mîrî ew jî bêne parastinê quwatê pêşmergeyî wekû xwe bimînin bêne parastinê bi hemî nahiyekê ve destkarî neyête kirinê. Bi rastî em wekû pêşmerge me seytere ser nekir. Yanî însan sereh be. Me seytere ser nekir. Bi hemaseta miletî, bi dilxweşiya miletî, bi ewdiya miletî yanî tiştê ber wan a diket pirtikandin. Ew ê navê bu'siyar ser vî pirtikandin. Yanî hindî hind van bu'siya kiribî serê vî miletî de. Ev milete zehmet dabî. Nediviyan her rism û tovê wan û navê wan a li Kurdistanê ser çi wereqekê bimînin. Ji bi hoy hindê vî têgeştê bi rastî em wekû pêşmergejik me neşiya em seyterê ser vî miletî bikin em ragirîn. Ew bî fetreyekê têgeştê em meşxûl bîn bi xwe hazirkirin ne wekû dujmin dubare bo me bizivirite ve. Bilfêrê ji têgeştê li menteqa Pêşabîrê me cephe deynabî, li Çiyayê Spî me cephe deynatibî, li Feyîdê me cephe deynatibî, li gelek menteqa cephe deynatibîn ke dubare ne wekû dujmin bizivirite ve Em bi cepa ve mijîl bin. Em wekû pêşmerge ekserî bi cepa ve mijîl bîn. Xastir wekû pêşmerge dikevin. Ew bî ew qirara Emrîka hebî têgeştê ket yanî ke mesmûh e hikûmeta Iraqê ku bi tirê raket bo cêşa xwe bo harîkariya cêşa xwe tiştê wisa biket. Hikûmeta Iraqê jî bi firset zanî pê qirarî ew bî hicûmekî efewî da ser miletê me. Ji xweş Hevlêr û Xaneqîn bigire heta tê te bo meteqa Kerkûkê û Zaxo û Duhokê wan e. Ê ew bî miletê me têgihiştê naçar bî berew kora kora milyonî bêjin ke dest pê kir bo Îranê, bo Tirkiye û bo Sûriye ke dest pê kir têgihiştê miletê me berew hudûda çû ew bî ew mesate bi serê miletê me dihat. Em wekû em ji kil gelû miletî bin. Mesela em li wekû wekû quwet wekû pêşmergeyê tirîn em li menteqa Kanîmasê Bêgova Batîfa em li vê menteqê mayin yanî em mayin û me qerar me deryatin û me dubare xwe îade kireve wekû pêşmerge têgeştê dubare çimku em pêşmergeyê partîzan debî dubare em bimîn li sahê de nabit em sahê çol bikîn. Ema quwetekî kêm jî bîn yanî ne quwetekî zêde bîn çimku xelkê me hemî gel kesokarê xwe çûbîn bo hudî da dîv kesokarê xwe da çûbîn. Belê. Ew bî piştî fetreyekê tehalif bi ser Fransa û tehalif ewane li ser me bi cap hatin. Ser miletê Kurd, ser wê kora cemaî cap hatin. Ew bî hatin xetî 36 bo miletê me. Destnîşan kir. Kaxetê 36 destnîşan kir. Ew bî hikûmet paşekişe kir dubare. Çû bo xetê 36 sekinî. Em jî dubare li gel quwalê tehalif dubare zirûrî nava bajarê xwe me miqiratê xwe û îdare wekû îdareyê bereyê Kurdistanî me deynatin. Zor can. Mamosta em dê vê peywendî wergîne ve ka Kovanî dubare peywendiya wî digel me. Ka Kovan êvar baş. Şev baş. Baştir zor zor supas kerem. Ez pêşeyî dê xêrhatina mêvanê te dikim. Memnûnê te yîne fermo. Bes eger eziyet nebî tu dengê televîzyona xwe biçe kêm kê ka Kovan. Seydayê behsê şehîdê nemir kir. Belê. Piçek dengê televîzyona xwe kêm ke ka Sadık Emerî, me vê piçekî behsê jiyana wî bike û kî gel bî, çend pêşmerge gel bî. Sadık Emer. Û spas. Zor zor spas bo cenabê te ku tu digel me bî. Mamosta Abid em ê zevrîne bi defte me behsê em bêjîn metirsiya hingî kir û beşerekê wî wextî kesanekî wî wextî neşêtin debancek vê bêdiyan her êkir êkê dengê talqeyekê di mala wî ve hat em bêjîn dê mişkîleka mezin rêdet ewa ku cenabê te behs kirî metirsiya hingî çend bû ku Heker êk neşêtin debanceyekê pilgirîtin, cenabê te biçîtin mercebekê bînît û bikete trompêla xwe de. Metirsiya hingî çend bû û e çi wêrekî bû ku xwe daye sîngê em bijîn yêt wekî cenabê hewe herduka ku bi va tiştê wisa rabûn sedanê dijî ên wekî hewe ku cenabê te behs kirî xelkek hemî wisa bû heqîqet bes berî destpêkirinê hewe Çavêd xelkî vekirine ve werin tiştekî wisa çi metirsî hingî li ser jiyana hewe hebû, hewe tewequa çi dikir heger hat û tiştekî wisa ifte dît. Yanî bi nisbet min yanî çi rê nebû ebed yanî serbirîn bû vê neqlê. Çimku ez ji zîndanî me ez zîndaniyê siyasî me ez berî hingî sala 76ê girtî bûm ser meselê têketiyê ku ez rêxistinê têketiyê bûm wesa di me girtin. Û ez nêzîkî salekê mame sicnê ve min îtîraf nekir. Vêca ez da careke di amajeke min nimûneyekê bînim ser ku yanî heke talqek jî fêkî dît biçe dikir. Ez wextê sicnê ve 14 mirovînan havêtine def me sicnê ve. Tuhma we dizanî çi bû? Tuhma wan a şîşkek evêt hebl evêt şîşket birnoyê nîne li gundê Beroşka Sedînî Biçîka girt bû, hinde biçîka yarî dikirin, şîşka ka birnoyê vê bû, girtin. Ew biçîk got eve çi ye? Gotê heve niza em yariya pê dikein. Ew cîran hemî girbûn, 14 kes girbûn ser wê şîşka birnoyê gotê ka ev birnoye li kî dirkê? Got babo şîşkeke ya avêtiye ma em dizanîn. Gotê ne îlla hîn dî înin. Êdî aya hosa bû ya me, me dizanî serbirîne. Yanî çi rê nîne deman cêf min bigirîtin an siyara min. Min siyareka lew hebû tu wextî de jî min ez heş tiştê baş dikir û keş xê dikir û siyara min sopereka yan cidîd bû. Wextê ez çûm ewan jî yanî sayterê tu wana tirsyan ji vas yanî wextê soper dît ya şove ev mesolekê mezin e. Hema ez dayim çavê xwe jî li keme girê hema saytera tirr da çim hema da lê dem. Nîne min dizanî ku heke bê ka raweste û ka nê sindoqê veke ew xilas. Hema min tecawiz dikir nîne mucazefe me dikir me lê dida. Yanî bo nimûne carekê em çûyne serkirdayetiyê. Serkirdayetiyê li Sordaş. Wextekî serkirdayetiyê sala 84ê em çûyn. Me li vê dirkê ez û biraderekê min navê wî Cemîl Hecî ye. Em pêk vebûyn. Spêdê em daçîne dewamê berê xwe deynê ev Qasimekî Emnê hebû gelekî herimî bû dirinde bû gelekî pîs bû mulazimekî bû. Yanî xwe cilkê kiçika ser dayînan qutan kiçik ser şarihê qutan xelk quta. Cemîl min dît rexî dît derbas bi def min got em çi bikin kom gotê siyar be. Em êkser çûyne Sordaş. Min re'san gote min te xêrê di rast biçime daîrê min got yek kelîme nabe ama re'san çîn. Ez çûm min xwe li hefka ama hey va vê reîs cumhurî Doktor Fuad Masûmî min xwe li hefka wî da. Min got ê baş e hîn rexekî em ê em ê mufawedata digel rejîmê dikin rexekî jî yanî hema ya xelkî digirî tu xelkî ma nevêtin em biçeke hudûê jî hebîtin. Hal ma de ev e em rabûn me li wê dirkê ewek çêkir. Yanî îdaneyeke mezin bi me çêkir ser bes bamer nî bi destê xwe nivîsî û paşê me stênsil kir. Me stênsil kir me teqrîben nêzîkî 500 nisxa min çêkirin wê şevê. Em ê şevê nêzîkî min kirine siyara xwe de sindoqa siyarê de Cemîl got ez newêrim siyar min got were. Kuro gotî ev af me bigirin gotî em xwe xilasî bûn em heyata me ya wisa ye. Yan dê geyîne cihê mebest yan jî em vêtî tezhiyê bi heyata xwe bideyn. Vêca min înan wextê wa saytara xwe digot te hemal saytara viz viz netûriyan ebet netûriyan xwe min bîne derê seyara min nî bû ya law bû super cidîd wê salê bû super her ya wê salê bi xwe bû modelê wê salê bû wela em hatin me gihandine Duhokê bi şev ez gihaştime mal min Cemîl dana ez gihaştime mal ez rabûm bi eynî şevê Yanî xwe heta bo ez şevê derketime ve saet duwazdehî şevê biçike min got em dê çi key vê şevê. Rîna xwarê mala te tu ji dîr hatî min got rast e şola te nîne. Ez derketim wê şevê min dergehê medresa vekir ava vekir heta ez ber emnê re çûm hindek havin net sêrit emnê de. Eve mucazefeke yanî xilaseke tu hatiye girtin yanî yan tu dê êya kuştin yan jî bêtî tiştê xwe bigehîne cihê mebest. We lazim e bigehîne cihê mebest. We me dizanî jî yanî hekem hatine girtin xilas yanî çi rê nîne ser lêdana me ye, edam e. Bes Mamosta belê mamosta leşkerî wî biraderê peywendî kirî behsê em bêjîn Sadiq Omerî kir. Dewra Sadiq Omerî. Heker tu bi kurtî deqîqekê û kêmtir tu behsê rolê wî bikey çend ku biraderî. Tabî êk ji wana Sadiq Emer êk ji wana bî ji eşîreta Sindiyan e. Li menteqa Zaxo Derkar Ecem kurê Rihespiyê Derkar Ecem e. Êk ji wan kesan e têke ji kel Elfalê de çend birayê tu û çendan pismamê tu û çendan kes û karê tu zêde ji 50 kesa bi bloka li Enfalê de li Nizarkê Duwekê kuştin. Yanî ez diçim bêjim dax daxtirîn însan bî li dilê wî de beramberî rijêma Be'es. Û her ew ji bî yekem kes bî li menteqa Zaxo li Derkar Ecem dest bi serhildanê kir û pê de hate xwarê. Yanî ew ji min zimnê êk ji wan kesa bî dilsoztirîn însan bî ke ke dilê wî sotê bî têgeşt çendan birayê tu yî çendan pisman bê tu yî û çendan ji aîla wî û eşîra wî têgeştê ke hikûmeta Iraqê ket Enfalê de bloka kuştinê hêlatin bigene Hevlêrê wan hê jî duwekê kuştin. Bica ev êk ji wan kesa bî têgeştê ke wekû çekdarê hikûmeta Iraqê jî bî ne wekû pêşmerge bî wekû çekdarek bî li gel hikûmeta Iraqê. Belê. Em dê vê peywendiyê wergirîn Dildar digel me. Dildar êvar baş. Êvar baş te. Zor spas kerem ke. Elo. Ser serê min kerem ke Dildar. Bi xêr hatina mêvana dikem. Memnûnê te yîne, fermo. Spas. Bes pirsyara min ew e boçî herdem serhildan bi serê Kurda tê? Belê yanî. Boçî çi? Boçî serhildan bi serê Kurda tê? Yanî boçî merem pê ew e boçî Kurd bindest in mamosta. Ew e merema te? Belê. Zor zor spas bo te dildar. Me peywendiyeke diye? Belê. Mamosta kî ji we dê cab detin? Boçî Kurd bindest e yanî? Tiştekî wisa heye ku Kurd bindest e berdewam? Wellahî ev e bi rastî sualeke geleka muhîm e. Lê mirov zî bi zî yanî newêrî di va cewaba bide li va cihê wisa nîne yanî heke cewaba vê wisa dest min de wisa dest min de yanî em zanîn tarîxê de û tarîxeke dîr û dirêj miletê Kurd çima li herara çûye û çawa hatiye dagîrkirin û çawa hatiye desteserkirin û sebeb çi ye? Û sebeb yê wazih e xwîşka min. Sebeb yanî em sultanê sultanê Tirka sultanê Tirka em çûn me bi destê we ve maçî dikir. Muahedet Sykes Picot Sîver wextê Îngilîz êk êk ji mumethelê Îngilîz e firê kire Duhokê ev Duhoka vê gavê em tê de Firê kir hat Tirkî re daêtin Sultanî got çikey got ez diçim îstîftaekê kem li Duhokê kanê divêtin bin destê dewleta Sultana û Osmaniye bin an jî serbixwe bin gotê babo tu neçe hema ez jî dê digel te yim. Got tu dê ye çi gotî hema wisa bû ew de ez delîlî nîşa te bidem ku evî xelkî kî divêtin. Ez ez înme pêş çavê te tiştî ez înme ez dê nîşa te dem. Pêk ve hatine ha vê Duhokê hatine vê sîka sîkek hebû gotine sîka tarî vê gavê jê mewcûd e ew sîk ya qumaş ye û ya awa ye lê difiroşin peroka lê difiroşin. Hatine wê sîkê Sultanî fêsê fêsê Sultanî yê bin wî fêsî ve bi milyona Kurd îbade kirîn. Bi wî fêsî kire serê xwe bi cibê wî û di wî şerî re hatin û mumesilê îngilîzî jî digel bû pêk ve çûn bi destê Sultanî ve maç kir, got ev xîndkarê dînê îslamê ye û gote yê dî jî tu mucrim î, gotî tu kafir î, gotî xwe bide paş, gotî me tu nebêyî me xîndkarê dînê îslamê divêtin û xîndkarê dînê îslamê bû ew bû îbada me rad kirin û tarîxa hezarehan sal e. Belê mamosta em dê peywendiyekê wergirîn Hecî Simayîl li Zaxo digel me. Belê. Hecî Simayîl kerem ke. Çawanê bira baş î? Memnûnê te yîne. Zor zor supas. Fermo. Xêrhatina mêvanê te dikim. Zor zor spas fermo. Serhildana miletê Kurd li hemî miletê Kurd pîroz bikê. Zor zor spas bo te. Serhildan tiştekî Serhildan tiştekî dîrokî ye bo vî miletê Kurd. Bes bes mixabin ihtimam bi serhildanê wekî pêwîst nayê danîn. Belê. Yanî te dê çi îhtîmam pê bête dan, çi giringî pê bête dan? Mesele Kurdî hebî bêjin xizmetkirina xelkê. Belê. Şolkirina xelkê. Belê. Tifaqa nav miletê Kurd de. Belê. Êkdîna hikûmeta Herêma Kurdistanê. Belê. Zor zor spas bo te Hecî Îsmaîl peywendiya te digel me bû kak Îdrîs êvar baş. Kak Îdrîs êvar baş. Heger fermoy kak Îdrîs. Elo dem baş. Ser serê min ser çavên min. Dest xweş li bername vekên. Zor zor spas fermo. Belê min vê ez tabî xêr hatina mêvan te jî dikim destpêkê. Zor zor spas. Min vê tiştekî diyar kir em serhildana devera Badîna taybetî ya bajarê Dihokê. Belê. Bedaxewe eke em sekê nexwendina me yanî min rêz bo ew heye û bo her layenekî jî yanî qezda min vêrê ew e ku pêtivî bo bibevkê du sê layen vê hebûne kanê çi harîkarî hebû navbeyna layenê siyasî berî serhildanê Taybetî rêxistinê navxweyî yê layên siyasî, Yeketî Partî û her hizba kurdî bû. Ji ber hindê serhildan çêbû çunke hevkarî û harîkarî hebû navbeyna endamê yê layênê siyasî. Me em nizanin ku ser astê siyasî bilind çi hebû. Belam wek qaîde ez wek neferek wek endamekî partî Min heval hebûn her endamekê kesî di vî bajarê Duhokê de şeva berî serhildanê bi îsbuekê me hevkariyek ku didikir û me malûmat dane Kak Îdrîs pirsiyareke gelek a cana bes min vêt ez bersiva cenabê te bidem. Kak Îdrîs. Kak Îdrîs evêt ku cenabê te jê dibêjîtin guman tê de ye çunku tu zanî badînan sat cihê hemî kesekî ew bername jî ez barê me tu êkiş bînerên berdewamî. Ekîd me peywendiya bi gelek biradera kirî lê amade nebûyne vêrê amade bin. Gelek care eve bi serê me têtin. Eve ne guneha me. Bawer bike min hez kir pênc kesê dîl vêrê bane. Me sohbet ser kiriba. Eve tiştekê gelekê can bû. Bes berhevî nebûye. Yanî ez nabêjim te têlefona filanî filanî bes hebûyne ev tişta rû da. Belê zor zor sopas bo te kak Îdrîs. Ekîd mamosta jî dibêjin ku me peywendî gelêk hebûye. Xwe wî wextî tenê kesanek nebûyne pişikdarî kirî. Tamam, ez wextî de ez lijna asayîşê bûm, ez mesûlê asayîşa Duhokê bûm, ewil mesûlê asayîşê û yekê partî jî digel min bû, Ebdulqehar Masîkî, ez ew me serperiştê asayîşê dikir li Duhokê hemî ew partî bû, ez sekretî bûm. Yanî me gelek. Û kêşe wekî gotî çi bû merem, merem hingî mamosta ew bû, hingî ekîd yanî merem ew bû ku Wekî cenabê te gotî tiştek çêbît bêhna xelkî teng bû mamosta leşkerî jî behs kir bêhna xelkî teng bû heman meferek hebît dergehek hebît ka bes were kî bît tu filan layen bît tu bêvan layen bît bes hebîtin belê belê bes hebîtin êk hebîtin azadiya min li destê wî de em bêjîn ser destê wî hebît bin destê vî zalimî derkem her kî bît. Xelkekî bizane yekê kore divêt besek destê wî bigirîtin derbas ketin. Îca kî bît ew nizanît ka ev kî kî bît. Kurdistanî dewrekî baş hebî berê Kurdistanî bo rêxistina miletî û bo hêza pêşmergeyî dewrekî gelek gelek muhîm hebî yanî berê Kurdistanî. Em bi ji dest bî te teqrîben em deh roja li bajarê Ranya em texîr bîn pêxemata hindê em nehatin wekû yekîtî kel berê Kurdistanî lazim em pêk ve bên hemî nuqteyekê wekû berê Kurdistanî Em bi tatine xwarê ne wekû ferd wekû yekîtî. Em însîhab jî her wekû berê Kurdistanî. Dubare em zivirin her wekû berê Kurdistanî. Yanî me gelek îhtîma di berê Kurdistanî da û me gelek gelek bi rêxistinê da. Eyne rêxistinê di me yê daxilî jî eyne wisa. Yanî îzaeyê îzaeyê rast e îzaeyê êzgeyê êzge dengê gelê Kurdistan dengê yekîtî bî. Bes serê di ra jî. Rolê êzgeyê mamosta çi bû? Rolê êzgeyê hingî ku tu wekû pêşmergeyekê dêrî mamostayê behs kir. Wekû hevalî behs kir têgihiştê mamostayê têgihişt. Rastî rolê êzgeyê Ew wextê îza televizyon bijin televizyon û cihaz û telefon tişta gelek yanî zehîbî nebîn. Ema me hebî cifre me hebî êzge me hebî êzge ê ku tu me hebî li ê ku daxiliya Iraqê de bî ê ku daxiliya Îranê de bî. Yanî evî êzgeyê cifre dîv cifre da îaze da tanzîmata û rêxistina. Ke serhildan dê kengî dest pê kir. Mesela 27 75 ya bêjin 73 ya Ranya bî. Nizanim çend ya Silêmanî çend ya wî diye. Ema milet hindê hind bi hemaset bî, hindê hind bi berteng bî têgeştê xwe wî reqemî negirt yanî xwe li 73 negirt. Li siyê dest pê kir, têge pêncê dest pê kir rastî. Li Silêmanî jî eyne wisa, li Hevlêrê wisa, Kerkûkê wisa. Eve hemî nîda êzgeyê dan hatin danê. Hevalên me rêxistinê jî ki guhdarê êzgeyê dikirin, bi corê êzgeyê ewan hereket kirin. Rastî ew Têgihiştin, ew îtîsala û ew pêwendiya rojane û saet me nebî. Feqet me pêwendiyek hebî li bajêra Ranya de gel cazekî rakal me hebî, mala Ezîz Begî bî têgihişt li gel mala Ezîz Begî bî ewî pêwendî hebî li gel me. Bajêra pêwendî li gel Ezîz Begî dikirin cazê rakal li nav Ranya de, Ranya jî pêwendî li gel me dikir bû hudîdî. Eberî. Belê. Mamosta Abid bo min behsê demjimêra em bêjîn sifrê bike ku li bajêrê Dihokê şeva ku bêjin em bêjîn serhildane. Bo min piçek behsê wê çendê bike. A me eve bêje eve muşkilek me hebû li wê dirkê wê rojê. Belê. 14 heyvê bû. Belê. Ez êk şo bûm. Yê rîsale rîsale misteşara geştine destê me. Ez êk şo bûm rîsala Birayîmê Elî geşte destê min. Wastayî rexsên me yê dêrîn yani. Geşte destê min ez rîsale lazim me bigehîn me Birayîmê Elî. Ez çûm rîsale gehandê. Min rîsale da min bir tenê bire jor ve yanî wekû kengî çardeh heyvê bû. Ne sêzdeh heyvê. Êvara sêzdeh heyvê min rîsale gehande destê wî. Min gotê ez çûme defrişt min xalê vênekê û qerebalixeke here mezin bû li mala wî û li ser şari'a û mirovê dizanî ev e yanî heyecaneke çê û Amadebaşiyeke hey. Eştî mêşek derkevîtin ewa xwe derkevît û bîte qiyamet nîne. Hatine çûneka ne ya tebîî bû. Ez jî çûm rişma xarê bo sitfe mirasilê cerîda Cumhuriye jî wextî de ya ya rejimê li wê dikê hat bû ku ala esas liqayê bi misteşara bike to çi çênebûye û xelk hemiyê digel Seyid Reîsî ev ez diçûm mirasilê way li wê dirkê. Min jî got birayê min ev çi ye kuro gotî ev e ev e gotî tu hatiye çi? Holekê gotî tu hatiye çi xalo tu hatiye çi? Erebî gel axift. Gotî ez hatim liqayekî gel cenabê te bikem û ku çi çênebe gotî babê min ma tu nabînî. Tu yê kore yî. Yala çantê xwe lêk de û here. Here gotî dibînî ku em şerm keyin, em neşin çi bêjine te, te biqutîn, te keyin, te bigirîn bû me here gotî miraselekê adî gotî em çil mirasele nakin gotî here. Ew kire derê. Min jî gotî tu wisa esebî ku helo min şola bide. Gotim te xêr e min gotî min şola te bi tenê te bibînim. Wela min bire jorekê ve ez birime jorekê ve. Gote min ha min gotê min rîsale derxistim gote ve rîsala Mam Celalî ya gote. Ya berêz Mam Celalî ev e gote xas. Ê got dema veke jîk. Tu bûm bixîne jîk. Min got ha got wela min got dê baş e te xînim jî. Wela min rîsale bo vekir. En rîsala Mam Celalî jî tu zanî Mam Celal rîsale binivîsî bi çi quwet nivîsî tu bi çi slop nivîsî. Rîsala wî jî ew bû ku bes e xilas. Em berperekî nîvekên ew berperê hîn tê de bûye reş û navekê kirêt li ser hewe ev nave xilas ev rê wê ve berperekî spî û hîn jî mil bi milê pêşmergê ve hîn jî bûne pêşmerge û tiviya hîn karekî bikin bo miletê xwe û hîn jî miletê me ne û wez'ek hepserê hewe hat hosa bû em hemî agedarê wez'ê hewe ne bes ev rike ev miletê muhtacî hewe hîn mil bi milê pêşmergê ve hîn jî wekû pêşmergeyê dê êne hesabê. Min gotê ev e û tewqîa Mam Celalî ya û wela dana ser serê xwe got ez jî amade me ez çi bikim. Min gotê tu ev şeve çi nabît. Min zanî ev şeve yanî zewdî min gotê çi nabît lê bidey. Telîma didin me hatin çi nabît lê bidey û êzge mustemirek gazî diketin. Reqem 22 here cihê me bestin za çê reqem metel here. Min gotê ez ê hatim bêjim te lê nede gotî neşim lê nede. Gotî çi rê nîne. Ez ev şeve lê dem tu vê qerebalixê xirê bî mehel hemiye zan ya hema spêdê tayare û top û cebilxana û vê xira li ser serê me dime ew ken. Ez zivirîm ez ê îtisal dikem careka dî basnê pêşmerge negeştiye we. Kuro baba muhtacî pêşmergeyî nînî. Yani xelk hemî biye pêşmerge. Xelk yê didan xwe tu sîtin nîne hez diket saetekê berî saeteka dî. Evê deqîqê berî deqîqeka dî. Walla xelkê memnûn e. Em hewce hema hemî dibîne pêşmerge. Wisa yanî diviya ya rêk û pêk bîtin, yanî diviya di bin serperiştiya qiyadê bîtin ku da çi yanî kêmtirî zarer çin. Yanî bi rastî eger yanî wextê tu wekî dikey qiyade tiştekî dikey û nîzamekî bû danî yê munezam yê ciwan tu dê wisa danî ku tu kêmtirîn xweseretiyê bidey. Mane we ya zêdetirîn desthilata dest xwe vebînî. Ser wî esasî bû belê ya wisa diyar bû ew hêza qerebalix û ew paşî got eve Xalidbanî jî kê hatî min Xalidbanî nedît. Bes min dizanî ku eve xelkeke hey yanî ne min zanî ji derve hatî yê pêşmerge ne yê museleh e min min neniyasîn. Bes min zanî ev qerebalix ne hema hemî bes çete ne. Ez zivirîm du car sê car satim û çûm ku ez îlaceke li bîm gotî çi îlac nîne. Îlac didî me kêm piştî rexê dî bêjine misteşarê dî û welhasil min pênc şeş zelam gel xwe birine mal. Min zanî dê te dê qewimîtin. Min gel xwe birine mal em ê miseleh bûn. Pêşmergatiya kirî jî wana wextî de. Ez em mal nivîsîn. Çawa pismamekê min bû navê Şîno. Vê gavê jî axirî biraderî dibêjin çawa nekê partî. A partî jî bû gel me bû. Şîno partî ye vê gavê jî eweke partiya ye mesulekî ji mesulê partiya ye Şîno pismamê min e. A wê şevê digel min bû li malê nivîstî bû di sê pismam min bûn û me pêk ve şerê kirî me pêk ve ji serdem û dezgahê rejêmê kirî. Em mal nivistîn, lef min nivistî bûn, min gotê êk ji hemî gava şiyar bin yanî bi hesî ba bi sîlahê me ev me çê dibît yanî cîranekê behçeyek hebît li erdekî pê bihesîb ku em ê hereketa mal de şiyarî xwe bin. Wala bû saet çar tu wî hînî da wala şiyar kirim gotem min hilo pa tu bijî heta sibahî min got ez zanim derkeve te lê min zanî got me xwe bedil kir û em rabûn. Em rabûn derketin em dê derbas bîn Mala Adil Begê ez cîranê wî me, muqabilê wî derbas bîn, çete tu gazî min kir. Got hîn kî ne? Min got em pêşmergeyî ne. Wiha. He? Min got em pêşmergeyî ne. Got pa dê şê deqekê rastî min got ez şêm deqayê xelas min kete çi divê. Wala çi got Adil Begê, Adil Begê babo ka rast in em jî ka bijî bila bêne nik min. Wala ez çûm min got rast in. Hîn dê li ber dergehê bin ez tenê diçime jor ve. Hemî tiştê hey tu nizanî ka çi yanî Yani ihtimala talîmatê bi wa tên niştan wa jî barî bi xwe nîne kanê eve rast e pêşmerge an eve çi tişt e. Wela ez çûme jor ez çûme jor Adil Beg e Lezgîn Hemzanî ye Dijwarê Feysalî ye Hikmet Abid Rehmetî eve her çat rêniştîne. Selam aleykum got herê eve tu yî? Min got pa hesaba hewe hema em te rêniştîne li malê xwe. Taban em pêşmerge ne. Got tu gel vê dirkê min got em pêşmerge dêrînîn em rêxistinê dêrînîn. Rêxistinê dêrîn ev rike pêşmerge jî ke. Îne got em çi bikin? Min got vê dirkê rêniştînê çay vedixwin. Wala çayek bim tekin û çaya we jî nevedin. Şerm e min got çi ye ên trêniştî gûm çi çi bû. Kurê min gotê em min stand û eve min kede teb'a wê dî nîne bi wana. Eve em min stand eve lîwa stand eve hemî erd standin rabin. Ê got em çi bike min got yalla cabê bidene. Çetê dixwe. Yalla bila rabin çine ser dema dezgehên mîrî wala camêro got babo em memnûn în ku em memnûn în em jî wala wa jî îstîcabê kir. Ewa jî yani fe'len Lezgîn Hemzan îcab da avêt xwe qesrê mala xwe û got yalla pêk ve rabin herin. Hîn hemî harîkarî pêşmergeyî bin, her wisa dijwarî, her wisa Hikmet Abidî û Adil Begê bi xwe jî yani avêt xwe, cedid xwe agedar kirin û yalla hicûm kene ser dam û dezgehê. Hal vê dirikê hosa çêbû û em pêk ve çûyne vêje ser dam û dezgehê. Yani ku birader bêj ev hemî partî jî bûn û em gelek bûn. Zor can hemahengî hebû em bêjîn. Belê gelek. Mamosta Leşkerî Cenabê te dibêjî te wî serdemî yanî piştî heftiyek çûyî paşî pêşmerge hata em bêjîn di nava Zaxo de. Wekî ku mamosta dibêjî ten, mamosta Abid dibêjî ten xelkî gelek dilekê em bêjîn yê teng hebû beramber vê rijêmê. Xelkê Zaxo te çi jê dîtin li wî serdemî yanî wî serdemî te dît çimku xelkî kir yanî em bêjîn înkara vê çendê nayê te kirin xelkî ev tişte kir yê debancek malê ve heye û yê kêrek di malê ve heye û heta dîmayê xelkî kir. Wextê hîn hatî nexarê hewe çawa germ û gurriya xelkî dîtin, em bêjîn keyfxweşiya xelkî dît beramber nemana vî dijminê wisa. Xwedê ew roja Baba hadi piçekê vê telîqê lê dem. Wala ew dest xelkî neketine çek û çûyîne hecê hatîne ve berîkî wextê çûne hecê milê baba macîd kir. Çet hatim destê baba macîd kir. Milê baba macîd kir. Yani rastî yani xoşî xoştirî xoşî bî li ser me de tatim, li ser wan de tatim. Yani dayikbûnekî Muhîm bî bi rastî miletê me miletekî zîndanî bî, miletekî mehsûr bî bi hemî nahiyekê ve. Mileteke ji hefsê azad bî derket. Vêca derket vêca ne ew milete bi rojekê û du roja hema yekser bisekinet. Yanî heta exîr rojê revîne jik însîhab bîne bo Tirkiye û bo Îranê wana şûne her bi xweşî û keyf û xweşiya de bîn. Yanî bi wan pêxas ketin wan çor û çiya jik her bi wana xweşî bî. Muhîm ji destê duşminî Azad bîn. Yanî bi rastî ey ew wexte dîtibe têgeştê yanî nazem tu çawa wesif bikê. Pişt te baştirîn Îd Mîlad bî bo me. Navê pêşmergeyê navekî pîroz e tabanî pîroz bû pîroz e hedemînî pîroz. İnşallah. Vêca dîtina pêşmergeyê jî tî wextî de xelkekî nedît bête nav bajarê tiştekî gelekî gelekî berçav bû. Mamosta Leşkerî li wî demî dijminkarî hebû meselen gelek kes hebûn ku xedr li cîranê xwe kirî li mirovê xwe kirî û heta dîmayê dema ev serhildane çêbûy xelkî hizir bi tol vekirinê kire ve? Ne. Ne bi rastî yanî rojeka biratî bî, rojeka mihebetî bî, rojeka aştîbûnî bî, yanî gelek rojekî xweşî bî bo miletê me. Ev tiştê wisa çênedibî. Sûk tefahimek çêdibî vê gavê ew sûk tefahima wa ye û xelkî tola ve dikit û xelkê kuştin dikit. Bes ema tu wê rojê de, tu wê germatiyê de bi rastî hemî li dehwet û keyfî û xweşiyê de bîn. Belê. Zor car. Ev tiştê wisa nebî. Belê. Mamosta Abid, li spêdeya em bêjîn şeva ku ev mesela wisa mezin dirust bûye li spêdeya dîv de hewe dît xelkê Dihokê em bêjîn wekî ku cenabê te gotî hindî keyf çêbû yanî saytere ser nahête kirin êdî her êk ji rehê xwe ve dê derkevîtin em bêjîn cihê xwe mehela xwe rizgar ket yan jî tenzîmek hebû ku êk êke bî cih cihe bî di bo yekê Pitirî cih bête standin û pitirî giyanê hemiya jiyê bi selamet bîtin. Aha li vê dirkê ez zororî ez amajeke me vê dirkê. Aha li vê rê roja paştirê dewrê serekî kete ser rêxistinê dêrîn. Dewrê serekî em kete ser me rêxistinê dêrîn. Em çi bikeyn? Em çi hereke bikeyn? Me îctîma kirin, me kombîn kirin di malê me de. Eve dê bîte fewza, eve dê xelkek çîtiye ji xelkî ve, eve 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 dezgayekî mîrî ye. Hema diçît agirî berditê. Em li tiviya eserî Bi zîtirîn wext bigehîne va dema dezga starek starê ser bikin yanî nehêrîn xelk çîtin xelkekê hey yanî yanî yê têreş dijminî yê ew e ku hema zîka bes ya şî ve dijmin hem yê tu yê daîrê ve nizanin ku ev daîre yanî dê boyî mînîtin paşînekî dê xizmeta yê tê kirin meselen saman û serwetê xelkî البنقە مثلا الدائرة نفوسê regezname xelkî cinsiyê Ê bo te bêjim eqarî, daîra eqarî, li xestexanê û ev texte û ev dermane û ev ecîzê ti xestê yanî heke me hêla ve û xelkek hema biçîtin yanî xelkek ya ji xelkî ve hema ev e çimku bihsî li vê dirkê bûn em dê va tişta jî pîçkek ve bo hosa nîne. Ev dewre vê gavê roja paştirê kefte ser me ku em vî xelkî Agedar kîm çi wesaîl, me seyare înan, amplîfayer me danane ser seyara û me xelkê re tê da û bi gergirtin hişyar bin, ev dam û dezgayê mîrî bo me dimînin. Ev e di xizmeta me kin. Ev e saman û serwetê xelkiyê di va dewa îro da. Ev e Îstîcabe hebû ji layê xelkî ve ta radeyekî. Hebû û me pêşmergeyê xwe jî dana ber. Me dana ber gelek ve dewa îro. Me me şiyaye gelek stare jî lê bikin. Yanî 70 80 sedê ev daîre me stare lê me nehêla. Yanî heke xelkek hebe hema da çî tiso jî. Xelkekî we ew we'ya wî wisa nebe ama ew we'ya me bes çîtin daîre dewletê ya em dê so jî. Nema em dê so jî. Ê baş e tu dê so jî sicillatê tapoyê ne. Diçe daîre tapoyê ne te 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 mala xelkî dare xelkî. Nê saman serwetî xelkî lê erdê xelkî lê xaniyet xelkî lê kes nizanî xanî Wî ser navê kê me dê çawa çêbîtin? Ekîd rast e. Her wisa regeznamê, her wisa banqê, heta mehkemê. Yani dawet xelkê mehkemê tu çi serê ser mehkemê bikey. Ne çi tema yekê êkê tawanbar ama dê hez ke dişte mehkemê ama sicila sojî tu ne tawan berze bû. Ekîd. Mamosta çend xwe em bêjîn amadekirin hebû heger em bêjîn bêt û Redfi'leka hikûmeta Be'es hebît hewe hizira wê çendî kiribû ku ne şert e, çimku ewa sîlehê giranê hey, teyareyê heyn, topê heyn, debabeyê heyn heta dîmayê em xudanê xwe û xedarekê yan bernameyekê tiştekî wisa. Çend hewe hizira wê çendî kiribû ku tiştekî wisa bête kirin yanî. Me berê xwe dê wê çendê me ez bêjim heta ku ev hizre jî di serê me de hebû em amade bûn bêrê me mustemir rojane hicûm dikir rexê feydiyê me sîlahiş wî me eskerê feydiyê tîna sîlahê herê baş jî xwe Top bîtin, debabe bî tişt me tînan, me pişt bêsirê tê xistin, pişt gelî bêsirê me danan erdê hesas ku em şerî bikeyn, ew rubaî me tînan, me danan serê ve mila ku em şerî pê bikeyn. Wexta teyare hatin me va rubaîya şerê wa jî dikir, me dana teyare jî. Yanî ev tişte me em em ji nêzîk ser rawestiyayn. Ku da em heke dinya hicûmekê biketin, em jî amade bîn, em hema ne hema bi koreyî ve paşî hema bi revîn. Ekîd bîtin paşî telef mezintir bîtin. Mamosta leşkerî hewe çawa xwe berhev kir yanî hizira wê çendê hebû piştî em bêjîn hatine xwarê pêşmergê dêrîn hêza pêşmerge ye tebîî ferqiya hey em bêjîn belku digel rêkxistinê fi'lî ye hêza pêşmergey pêşmergê dêrîn taybet hewe çawa berhevî kir ku heke rato xwedê neket red fi'lek hebîtin hewe bergirî li xwe hebîtin hewe berevanî li xwe hebîtin. Wekî Seydayê behs kir rast e. Em wekû pêşmerge hatîn. Ew ê me pê çêbûyê rêxistinê dixwe ê pêşmergeyî teşkîlatê dixwe sîleh ew tişta me çêkir û me muhawelet kir dayê me min got te ji Feydiyê heta tê te pêşxabîrê me cephe deynabî li geliyê Zaxor pêşxabîrê bi te bijim li Feydiyê cephê pêşmergeyê hebî. Di vî cepheyê de têgeştê me dayê min ew cephe teqwiyet kir ke dubare me dizanî dubare îhtîmala di rejim ser me de bête ve. Ew fikra me hebî ew bû me cephe dayê min ew dît ke heta min li zomnê wan em li melteqa axir nuqta miselisî li pêş pêşxabîrê Li navbeyna Sûriye, Tirkiye, Iraq em li wêrê ketine şerê de ji têgehiştî yanî teqrîbe şevekî kamil me şerê xwe jî kir, me birîndar jî da, me şehîd jî dan. Ew me nuqta xwe jî girt û têgehiştî em ketin muhasirê de têgehiştî teqrîbe sê rojan em muhasirê de bîn heta em gehiştine Kanîmasê. Em wekû pêşmerge. Em pêşmergeyê me yê dî ketê geşe çimku ji ber eyalî û ji ber lêdana koptirê û ev sehma dijminî yê xiste serê vî milete dê kêmyayî lê dit û dê qumbala zirrî lê dit û tê geşte Emrîka jî heqîqet piçekê xwe ensîhab kir ji rejêma Iraqê. Îbnû Iraqê ji dekete me bi topa û bi teyara wan e milet ew ê li gel me tê geşte ekseriya wan e ew bîne xwedan eyal bîn mecbûr bûn li gel eyalê xwe berû hudûdî biçin. Ew mal li gel me evêt pêşmergên me yê partîzan, evêt malê wan li Îranê û malê wan li Kurdistana Sûriye de, evêt partîzan ew man li gel me wekû pêşmerge, wekû muqawemê bikin heta quwatê tehalif bi ser me de hatine. Ew tiştekî tebîî bû yanî wekû Seyda behs kir belê. Mamosta pisyarên me gelekî di mayê heqîqet babet jî gelekî germ û gurr e lê demê me berev dîmahiyekî ve çîtin min vê peyva cenabê te ya dîmahiyê Dê çêbîtin taybet rojeka wekî ku em bijîn serhildana bajêrê Dihukê û devera Badînam giştî. Wellahî peyva dîma yê malê min ewilî dest pê kir min gotî vê trajediyayê em em nêzîk bihîne xelkê xwe bêçav bixin ser ziman we peyva min a dîma hîkê îştî meselek bijînî pîrê teserbur an aqil gote ke bi serê pîrê hat dê bi aqil kevît ev ev bi hezarahan ev trajediyayê nexweş bi serê me hatin ev sohbetê tosa derbederî bi serê me hatin. Kuştin û kuştarî û ew bi serê me hat. Em ji nêzîk ser rawesteyîn û em bi xwe bi xwe dijminê yek û du nekeyin. Em ji nêzîk serê xwe pêk venîn. Em bîne êk quwet, êk senger dijî her dijminekê dagîrker yê miletê me nevêt yê dijî dijî vî miletî rawestin. Em jî wek êk senger bîn, êk deng bîn, êk reng bîn, dîfaa ji vî miletî bikeyin û bes e. Bes e em tabiî em her kuletar bîn dîf xelkî ve bîn û em caşêt xelkî bîn û em xwefiroş bîn. Xwefiroşî bes e û bo bo serkirdêt me jî partî û êketî ez ji vî mînberî rîsalekê bi we fire dikem bila gendelî jî bes bîtin. Navê we jî bi gendelî gelekî çûy. Yê çûy gendelî ya hatiye kirin. Ciş Bexda bigire yê di Bexda me şole pê nê û heta Federikê me şole pê heye yanî heta hedekî bi sora me me şole pê çikan xelkê Iraqê ne. Em bi we jî nesihet kin em birayê têkîn vê gendeliyê vî xelk vî xelkê Iraqê sora emme bila bes bi serê xelkî bînin nezahetê xwe xwe paqij ken û bes e. Însan bi miletê xwe mirov e. Miletê xwe yê zengîn e. Heke mirov bi mabê milet hindî pare hebin ew însanê feqîr e çi nîne. Bila nekî gendeliyê bila dest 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 kîsiyê û dest xîsiyê destê xwe bikêşin û bes gendelkar bin. Xizmeta miletê xwe bikin û me çi dî nîne û em memnûnê wî ne. Mamosta Leşkerî peyva cenabê te ya dî maye heker bi kurtî. Min feqet ez sê dibêjim dubare serexweşî li şehîdê xwe yê qareman Şehîd Salim Tubbî, Şehîd Hesen Selîm, Hecî Ehmed. Ev taban şehîdêt min pêşmergeyê dêrî bîn, hevalêt min bîn, pêşmergêt partîzan bîn li serhildanê pîroz şehîd bîn ev tenê. Û her wiha hemî şehîdêt Kurdistanê rêz û silav min heye bo wan û bo kesûkarêt wan a. Umîdwar im Kurd û ev cîlê vê gavê ji vê roja pîroz, vê roja tarîxî ji bîr nekin, daymen yadêt meztir bêne kirinê, bi minasibetêt muhîmtir bêne kirinê, bi firewantir bit, ne bi hizbatî bit, bi firewantir bit. Umîdwar im û umîdwar im ev cîlê vê gavê ji bo pêşmerge û beramberî vê van DAIŞa sekiniye. Umîdwar im ew ji rêbazên me ji bîr nekin û em ji palpiştîn bi wan a û û amade bin têgihiştin hemî wextekê bo azadiya miletê xwe. Min her ez vê tiştî dibêjim û Zor zor spas bo te mamosta Abid Êtîtî, zor zor spas bo cenabê te mamosta Leşkerî Badînî. Rûniştinê digel hewe cihê serferaziyê û serbilindiyê. Zor zor spas ku hewe ev zehmet e birî. Belê bînerên hêja xweş TV vê çendê em gehiştine dîmayika xeleka Ebrûke ya bernamê hewayê rojane êvara badînan. Hêviya min ew e em şebin pîçek xizmeta hewayên hêja û xweş TV bikeyn. Team û hîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.